نوچان کریزا سوریه گوتکەوە نزیکی 10 ساڵان درێژ دکە درێژبووناوینا ڕێ لەبەر دەستێوەردانی ناودەوڵەتی و هەرێمی vekir. Ji wan welatên ku destêwardan kirine Îranê, Tirkiyeyê, Rûsyayê, Emerîkayê her welatek ji wan welatan jî mebestek wan heye hewl dane ku birîntirîn az ji bo mefa û qazancê bi dest bixin. Ji bo vê yekê jî yan jî yek ji wan babetên ku kar li ser dikin çekdarkirina penaberan û Sûriyan bi karanînana li welatên din goşer lê hene mîna Libya. Tirkiye yek ji wan welataye ku ev kar kiriye. Karwaneka leşkerin yên çekdarên yên Sûrî û ji penaberan pêk tê 2019 di dawiya 2019 de derbasî Libya kir bi firokeyên yên sivîl. Tirkiye van çekdaran kom dike, navnîz dike, navê wana dinivîsin. Li Tirkiye rahênaneke wan dike heger ne çekdar bin beriya niha wana biriyên xweyên yên taybet bi firokeyên yên sivîl dişîne Libyayê. Piştî yan jî divan şerên ku dike li Libyayê piştgiriya Faiz Serraj dikin. Faiz Serrajî serokê hikûmeta Wêfaqa ya Lîbiyê ya şer'î we got têvnavkirin li beramberî hêzên yên Xelîfe Hefter şer dikin. Hejmara wana li gor artêşa niştimanî got Xelîfe Hefter serokatiya wî nadike 17,000 çekdarên Sûrî îro li Libya şer dikin. Ev amarên wanin gelek cara di danpêdan û mikurhatinê girtiyan jî zanyarî werdigirin û bawakî pexş dikin ji bo raya giştî. Li gorî rewangeha Sûriya mafê mirov wek em zanin rewangeha Sûriya mafê mirov dezgehek ji destpêka şoreşa Sûriye berê wîna jî kar dike bawakî hûr rewşa Sûriye û zanyarî wîna dişopîne. Li gor amarên li ber destêna 6,000 çekdarên yên Sûrî got hatin amadekirin biriya Tirkiye derbasî Libya kirine û tevlî şer bûne li bereyên yên cuda yên Libyayê. Em biçin slayda du wêna de grupên got tên şandin her ew grupên got îro li devera Efrîn, Heya, Idlibê û Serêkaniyê û Girê Spî lêdekê bi cih bûne wek em zanin ev grupana bawakî rastexwe ji aliyê Tirkiye tên piştgirî kirin ew operasyonên ku li dijî Rojavayê Kurdistanê Sûriyê û Idlibê hatin encamdan biriya van grupa hûn Ehrar Eşşerqiyê ne Ceyş Eşşerqiyê Ceyş el İslamê her wiha Feyraq el-Rehman e Feyraq el-Şam e ev beşek ji wanan e wekû em zanin em biçin slayda du wêna de ev hêzana timî yan jî ev grupana timî navê wana tê gotin di zêdegaviyên ku li deverên Rojavayê Kurdistanê tên encamdan mîna Eşşerqiyê. Biçin slayda du wêna de heger hevkarê me. Bele. Lîwa el-Mu'tasîmûn yan jî firqat el-Sultan Murad, lîwa Suqur el-Şam, her wiha el-Hemzat û her wiha Slêman Şah. Ev grupana çekdaran hazır dikin û dişînin. Li gor rewangeha Sûriya mafê mirovan ev grupana zêdebarê wê yekê ku îro li Efrîn û Serêkaniyê û Idlibê birênmayiyên wan û girêdan bi Tirkiye re şer dikin hêzan dişînin ji bo Libyayê. Şandina wan hêzan li gor beşek ji wana ne birazîbûna wana lê şerek li ser wana tê kirin. Her wiha ji alîkî din de hejariya aborî ku çêbûyî nav penaberên Sûrî de li wan deveran bi sedema şer û rewşa aborî ya xirab ya gostevaya Sûriyê girtiye neçar dibin ku wan girêbestan imza bikin wana biçin yan jî wana tevlî şer werin kirin. Tirkiye li dema imzekirina van girêbestan digel çekdarên van grupan de sozin gelekî baş li din wana. Bo nimune slayda du wêna de em ê behs bikin. Girêbestên gotên kirin li ser 6 mehaye ji pêvî 6 mehan her yek ji wana nêzîkî $2,000 ji war tê imzekirin. Lê li gor rewangeha Sûriya mafê mirovan dema got çekdar digihên Libyayê perêwana bi timamî nayê dan perêwana digihê $1,000 ji ber wê yekê jî em dibînin sistîk di karê wana de hatiye kirin di şandina de. Soze her wiha sozên din jî didin wana mîna xwedî derketin li malbatê wana li dema kuştina wana her wiha rabargirtina regeznama Tirkî li dema got vegerin yek ji wan sozên got Tirkiye didin wana. Çaran vîsa van çekdarên ku diçin Libyayê di navbera kuştin û girtin û revê de em biçin slayda du wêna de belê beşek ji wana diçin Ewropayê li dema ku digihên Libyayê yekser berê xwe didin Libya wek em zanin derwazeyekê ji bo çûna Ewropayê berê xwe didin Ewropayê beşek ji wana diravin û wêneyên wana jî li ser sosyal medya me gelek edîtine beşek ji wana tên kuştin wek em zanin û li gorî rewangeha Sûriya mafê mirovan hetanha hejmara kuştiyan giştiye nêzîkî 3,000 bê hûrbînî di 179 kes hatine kuştin lê ev hejmar roj bi roj tê
زێدەکردن ئیرۆ هەژمارەوانە نزیکی 300 چەکدار هاتن کوشتن ناوانادە کەسن بچووکەنە ژێر 18 ساڵی هەژمارەواناژی نزیکی 20 کەس هاتن کوشتن حتا ئیرۆ بەشێک جوانژی دیل تێنگرتن وەک ئەمزانن و دامپێدان و مکرهاتنی واناژی لەسەر تەلڤیزیۆنێ ژ ئالیێ ئارتێشا خەلیفە حەفتەر بە تێ دیتن.